Ez Xwedê merak dikim. Xwedê kî ye? Xwedê dişibe çi? Xwedê çi dike? Mirovên bi her şeklî ji min re qala Xwedê dikin. Ji min re ramanê xweyên di derheqê Xwedê de dibêjin. Nêrînên xweyên di derheqê Xwedê de dibêjin. Heta kesên ku bi Xwedê bawer nakin jî wekî ku gelek tiştên wanê di derheqê Xwedê de hebe xuya dikin. Xristiyan dibêjin ku Xwedê pîroz e. Dibêjin hêza Xwedê têra her tiştî dike û Xwedê hezkirin e. Ew behsa hukm û rehma Xwedê dikin. Dibêjin Xwedê afirîner e. Afirînerê her tiştî ye. Ew dibêjin Xwedê yek e. Lêbelê kurê Xwedê heye û ew jî İsa Mesîh e. Ku sebe wateya vê çi ye? Gelo kêvî fikrî kiriye şewan? Em tenê bi Xwedayekî, yanî bavê pîroz, afirînerê her tiştî, ên ber bi çav û ên neber bi çav û tenê bi Rebbekî, bi İsa Mesîh bawer dikin. Ev dergola İznikê ye. Li Bakurê Tirkiyê, başûrê Rojhilatê Stenbolê û bi erebeyê kêm zêde bi qasî rêya 4 saetan dûr e. Di bin ava vê golê de bermayiyên qesra Senewtoyê hene. 1700 sal berê, di nêzîkê dawiya bihara sala 325 piştî Zaynê de yek ji konferansên herî girîng ên pêşengên dêrên xristiyanan li vê qesrê hate li darxistin. Di dawiya vê civînê de wan metneke gelekî girîng weşandin û ev metna ku rojên yekşemê li dêrê tê xwendin hê jî tê dubarkirinê. Konseya İznikê di sala 325 de civiyaye. Ev konseyeke ji bo pîskoposan bû û ji her derê împaratoriyê hatibûn vexwendin. Em di wê baweriye de ne ku nêzî 205 pîskopos beşdar bûn. Raniya wan dêrên Rojhilatê temsîl dikirin. Ev civîn weke yekemîn civîna ekûmenîk e ku hem xristiyanê Rojhilat hem jî ên Rojava dihewîne. Hin kes dibêjin ku xristiyanî li vir li İznikê bi navê Xweybêrê li Nisayê dest pê kiriye. Hin kes dibêjin ku ciyên havariko kîtêba pîroz hatiye berhevkirin ev konseya. An jî dibêjin ku di derheqê jiyana İsa Mesîh de tenê 4 çîrok hatine hilbijartin û gelek çîrokê din jî ji bo tunekirinê hatine veqetandin. Lêbelê ev gotin ne rast e. Ev mirovên ku beşdarî konseyê bûne xristiyanî li vir nafirandine. Li vê herêmê ji mêj ve kêm zêde 300 sal berê xristiyan jiyane. Pirtûkên kîtêba pîroz bi navê xwe din peymanan û 205 salan zêdetir bûye hebûne. Na, armanca vê konseyê amadekirina daxuyanameyekê ku baweriya xristiyanan a di derheqê Xwedê de ji bo bikaranîna li dêrên hemû deveran hatiye amadekirin. Erka herî kevn a daxuyanameyên baweriyê bi îhtimaleke mezin bi weftîskirina xristiyanan ve tekîldar bû. Bu gotineke din tekîldarê qebûlkirin û bilêvkirina baweriya bi Xwedê û bi İsa Mesîh a kesekî di seremoniya weftîzê de bû. Daxuyanameya baweriyê ya İznikê wekî manîfestoyekê bû. Bersiva pirsa xristiyan bi çi bawer dikin hatibû dayîn. Ev xulaseyeke ji sed pêvê kêmtir bû. Em tenê bi Xwedayekî, yanî bavê pîroz, afirînerê her tiştî, ên ber bi çav û ên neber bi çav û tenê bi Rebbekî bi İsa Mesîh yekane kurê Xwedê bawer dikin. Civîna li İznikê bi armanca ku baweriya xristiyaniyê ji doktrînên şaş biparêzin hatibû darxistin. Beşdarên vê konseyê eşk dayê biryara xwe ya mihefezekirina fêmkirineke arî ya doktrînên kîtêba pîroz bûn. Daxuyanameya baweriyê de heman demê de mîna çîrokekê bû. Wê ji mirovana çîroka bêdawiya Xwedê ew kî ye û wî çi kiriye vedigot. Çîroka di derheqê mirovekî bi navê İsa de vedigot. Kokên baweriya xristiyaniyê di dîrokê de rehtane û her wiha koka kesayeta İsa Mesîh jî di dîrokê de radiweste. Em dizanin ku İsa Mesîh nêzîkî 2000 sal berê li bajarê Betlehemê yê Cihudiyê hatiye dinî. İsa Mesîh di zarokatiya xwe de bi malbata xwe re weke penaber hatibû Misrê. Ev yer ji bêguman ji hêla gelên li Misrê ve bi germî tê bibîranîn. Em dizanin ku İsa Mesîh bi dê bavê xwe re weke penaberekî berê xwe dide Misrê û piştre dîsa ve digere Bakurê İsraîlê. Ciyê ku piraniya salên xwe yên eheltiyê derbas kirine. û piştre İsa dest bi xizmeta bo xelaskirina gel dike û li navçe û gundan dikare û di derheqê hukmdariya Xwedê de weazan dide. İsa ne tenê di nav gelê cûhiyan de lêbelê di nava hemû gelên ku li derdorê dijiyan de jî gelekî dihate naskirin û askirinê. Her wiha bêguman ji ber mucizeyên wî ew gelekî dihat naskirin. İsa bi hêza xwe mirî ji gorê radikirin, nexweş pak dikirin û zikê birçiyan têr dikirin.
ev yer di nava civateke biçûk de û li cihên derdorgirtî nediqewmin berheva ji vê yekê li ber çavên gel pêk datin. Derheqê Îsa Mesîh de em çi dizanin? Em cihê ji dayikbûna wî kirinên wî û bi kesên ku ew pêra axiviyê dizanin. Bi rastî em dikarin îro ji li cihên ku ew lê geriyayê bigerin û bibînin. Şevekê İsa û şagirtên xwe li ber gola Celîleyê bûne. İsa ji wan re dibêje, werin em derbasî aliyê goleyê din bin. Bi vê daxwazê ew bi keştiyeke biçûk bi ser avê dikevin. Ez vê hikayeta İsa ku rêwîtiya wî ya li gel şagirtên xwe bi keştiyê ye pir hez dikim. Piraniya xwendekaran ji zaroktiya xwe ve hînî golê bûn û gelek ji wan bi xwe masîvan bûn. Dîsa jî ji ber bahoza ku li gola Celîleyê rabû ew gelekî tirsiyan. İsa radibe ser piyan û emir dide bahozê da ku raweste. Di wê kêliyê de bi milyaran lître hewa û av bi carekê de têbirîne. Ba hêdî dibe û ava golê aram dibe. Xwendekarên wî yên tirsiyayî bi matmayîn li hev nerîn û wiha dibêjin. Ev mirovekî çawa ye ku him ba him jî gol bi gotina wî dikin. İsa kî ye? Ji wê dewrê bi vir ve mirov vê pirsê dikin. Xristiyanên herî pêşê ji bo vê pirsê bersiveke gelekî hêjayê gotinê û zelal dizanîbû. Ew ku rê Xwedê bû. Lêbelê em çawa bi vê yekê dizanin? Bersiveke hêsana vê pirsê birêketineke ber bi behra reş e. Hezar û nesit sal berê Bakurê Tirkiye girêdayî İmparatoriya Romayê bû. Ev herêm deriyê ku vedibû behra reş û ji bo bazirganiyê Xwediyê potansiyeleke pir mezin bû. Keştiyên ji behra reş biriya behra sibî heta Romayê diçûn. Piştî zahînê di salên sed û dehan de kesekî bi navê Gaius Plinius Cecilius Secundus ku em wî wekî Pliniusê ciwan dizanin ji hêla İmparator Tranius ve wekî walî li wê herêmê hat tayin kirin. Li destpêka sedsala duyemîn de di navbera salên 110, 112 û 113 de em rastî kesekî bi navê Plinius an jî Pliniusê ciwan tên. Plinius ne Xrîstiyan bû. Ew pûtperêzîkî Romî bû. Ew welatiyekî İmparatoriya Romayê bû ku ji bo herêma Tirkiyaya û îroyîn wekî walî hatibû tayin kirin. Wî helbest û metnên wêjeyî yên din jî nivîsî bû. Wekî piraniya wêjevanên wê dewrê Plinius jî sûretên her nameya ku ketine destê wî muhafeze kirine. Ji ber vê yekê jî ev name ji bo me weke paceyeke ku ber bi kiryarên vî kesê girîng vedike. Plinius ne mirovekî wisa bû ku bi dil û can bixwaze xrîstiyaniyê teşwîq bike. Nêzîkî sala 112 piştî zayînê ew di nameya xwe ji bo împarator de dibêje ku ew ji bo xrîstiyanên li herêma xwe aciz e. Ji ber ku ez beşdarî mehkemeyên ji bo kesên ku xrîstiyanî qebûl kirine nebûme ne tenê sûcên wan an jî giraniya cezayên ku li wan tên birînê her wiha derenceya guncanbûna lêkolînekê di dehreqê wan de jî nizanim. Plinius jê aciz bû ku hejmara xrîstiyanên ku dibin rêveberiya wî de dijîn her diçe zêdetir dibe. Bi pirsyariyeke ku wî derbarê wan de dakirin, wî tê derxist ku wan kesan xwe bi nirxên exlaqî ve girêdane û di hefteyekê de rojeke diyarkirî beriya ku roj li bêkom dibin û pesindayînê jî İsa Mesîh re dibêjin û we wekî Xwedê dibînin. Dîroka nivîsandina nameya Plinius tê texmînkirin ku di nêzîkî salên 110-112 de û ev jî nêzîkî 75-80 sal piştî mirina İsa Mesîh e. Yek jî îfadeyên herî balkêşên ku Plinius di nameya xwe de bikar tîne ew e ku dema Xrîstiyan kom dibin wekî Xwedayan ji İsa Mesîh re qesîdeyan dibêjin. Bi hemû nêt û armancan ew İsa wekî Xwedayekî dibînin. Plinius ne xrîstiyan bû. Lêbelê nameya wî agahiyên ku em ji nivîsên xrîstiyaniyên ji sala duyemîn derdiqin piştrast dike. Ji bo vê yekê divê em ber bi bajarê Antakyayê ve herin ku li başûrê Tirkiyeyê. Bajarê ku berê bi navê Antiyok de hate binavkirin û cihê serokekî dêrê ku bi navê Ignatius de hate naskirin bû. Îro kesayetê ku em wekî Ignatius dizanin, serokê dêreke li bajarê Antakyayê ye û ew bajar jî ku li başûrê Tirkiyeyê dimîne.
Ignatius jî kêm zêde di heman demê de wekî Plinius yanî di salên destpêkê ya sed sala duyemîn de di demeke ku dikeve navbera salên 110 û 115 piştî zayînê de xebitî bû û nivîsên cûr bi cûr nivîsî bû. Li gorî li hevkirina gelemperiya lêkolînerên pirtûka pîroz, heft nameyên Ignatius ên rastexîn û otantîk xwe gihandine vê rojê. Ev name ji bo dêrên ku li ser rêya Ignatius bûn hatibû nivîsandin. Ji İzmîrê, ji Efesê, ji Tralesê û herî dawî ji Romayê re name nivîsiye. Di destpêka sed sala duyemîn de hem di nivîsên Ignatius de hem jî di nivîsên nivîskarên Xristiyanan de em dibînin ku İsa Mesîh bêîşik wekî Xwedê tê behs kirin. Ji ber ku wî Xwedê daye kevşkirin û nasîn, ew bû xwe jî wekî Xwedê tê dîtin. Xwedayek tenê heye û wî jî di şikl û cismê İsa Mesîh yanî kurê wî ye ku her wiha dengê wî ye ku ji bêdengiyê ber bi pêş ve derketiye de xwe nîşan daye. Hekîmek tenê heye ku Xwediyê him laş him jî giyan e. Xwedê xwe di Rebbê me İsa Mesîh de daye der. Di van nameyên Ignatius de tiştê balkêş ew e ku ew bi rengdêrên pesindayînê qala İsa Mesîh dike û ji wî re dibêje Xwedayê min an jî Xwedayê me. Ev yek ji bo wî û ji bo dêran nîşaneya baweriyeke bêgengeşî ye. İsa Xwedayê min e. Ev yek ne gengeşiyeke ku li ser zelalkirina gelo İsa Mesîh Xwedê ye an jî mirovekî wekî Xwedê ye. Ignatius vê yekê eşkere dibêje û dizane ku ew xwendewanên wî li ser vê yekê wê li hev bikin. Ji ber vê yekê jî ew wiha dinivîse İsa Xwedayê min e, İsa Xwedayê me ye. Dema ku em pratikên dêrên demên pêşîn dinêrin, em nêrîneke bi heman awayî diwan de jî dibînin. Di merasîmên waftîzkirinê yên Xristiyanên dema pêşiya ya Xristiyaniyê de bi navê İsa Mesîh lawa û daxwaz de hatin kirin. Xristiyanên dema pêşiyê bi navê İsa Mesîh dua dikirin. Di qesîdeyên wan de strana derheqê İsa Mesîh de wekî cûreyeke taetê cih digirt. Belgeyên herî kevn êdî destê me de yanî nameyên ji sala yekemîn ên ku Roma û Korîntê û her wiha bajarên antîk ên Yunanistanê hem jî yê Tirkiyê re hatine birêkirin jî vê tevgerê nîşan didin. 21 name hene û ev name ji yên Ignatius û Plinius kevintirin. Di navbera salên 45 û sedan de hatine nivîsandin. Hinek ji van 15-20 sal piştî xizmeta İsa Mesîh a li rûyê erdê yanî piştî jiyana İsa Mesîh hatine nivîsandin. û ji me re qala tiştekê dike ku tenê Xristiyan dikin. Ne em li baweriyên wan ên ku wan ji kesê din cuda dikirin binêrin. Nameyên kevn ên wê dewrê îro perçeyên pirtûka pîroz û peymana nû ne. Ji desteyên referansên di van nameyên ku li ciyên cuda cuda û di demên cuda cuda de ji hêla kesên cuda cuda ve hatine nivîsandin, tê fêmkirin ku Xristiyanên wê dewrê bi dil û can bawer dikirin ku İsa Mesîh kurê Xwedê ye. Me ew yek dît û em şahidiyê dikin ku bav kurê xwe şand rûyê dinê da ku bibe rizgarkerê dinê. Ji mêj ve Xwedê bi rêya pêxemberan bi gelek rê û rêbazan bi bav û kalê meraxivî bû. Lêbelê di van demên dawî de bi rêya kurê xwe bimeraxivî. Xwedayê ku bang li we dike ku hûn hevalbendiyê û hevpariyê bi kurê wî û Rebê me İsa Mesîh re bikin dilsoz û ewlemend e. Di nameya herî kevn a ji van nameyan de yanî ya ku nêzîkî sala çil û nehan ji Xristiyanên li herêma Anqerê îroyên re hatiye nivîsandin, rasterast û bi zelalî tê qalkirin ku İsa Mesîh kurê Xwedê ye. Di vê nameyê de wiha hatiye nivîsandin. Êdî ez tenê najîm. İsa Mesîh di bedena min de dijî. Ez vê jiyana di vî laşî de bi saya bawerî û îmana ji bo kurê Xwedê dijîm ku wî ez hez kirim û xwe ji bo min feda kir. Di nameyeke din de ku qet nebe bi kasî vê nameyê kevne ji mirovên pûtperest re wiha tê gotin. Rûyên xwe ji pûtan ber aliyê Xwedayekî rast û zindî vekir da ku hûn bibin evdên wî û hûn li benda kurê wî yê ku wê ji bihiştê were İsa Mesîh bimînin. İsa Mesîh ew kes e ku Xwedê wî ji mirinê rakiriye wê me ji xezeba pêşerojê rizgar bike. Ji ber vê jî tê fêmkirin ku ev yek wekî rastiyeke bêguman hatiye qebûlkirin û tê wê wateyê ku ew yek ji peyvên Xristiyaniyê ye ku dîroka wê ji metrên Xristiyaniyê yên heyî jî kemtir e. Dîroka van metan heta nêzîkî 10 sal piştî jiyana İsa Mesîh diçe. Lêkolînerên ku li ser pirtûka pîroz dixebitin wê bi îhtimaleke mezin bibêjin ku dîroka vê hê jî kemtir e. Ku tenê ji bo kêliyekê em vê baweriya Xristiyaniyê ya bingehîn ku dibêje İsa Mesîh kurê Xwedê qebûl bikin jî ev naye wê wateyê ku me esasê maneya wê fêm kiriye. Axir Xristiyanên dewra pêşî İsa Mesîh him wekî Xwedê binavkirine, him jî wekî kurê Xwedê binavkirine. Ev yek wekî tevleviyekê xuya dike. Xwedê çawa dikare Xwediyê kurekî be? Gelo ev yek pêkan e ku kurekî Xwedê hebe. Mirov pirî caran wiha difikirin.
ku kurekê Xwedê hebe wê demê divê du Xwedê hebin. Xristiyan bi esasî behsa Xwedeyê bav û Xwedeyê lav ku ev İsa Mesîh e û Xwedeyê Ruhê pîroz dikin. Li gorî vê rewşê sê Xwedê hene. Bersiva herî sade û hêsan ev e. Na. Ji doktorînên pirtûka pîroz dibe ku doktorîna herî bêguman û derveyî gengeşiyê yekîtiya Xwedê ye. Dema ku em peyvana kem dixwînin, em dibînin ku Xwedê xwe birek caran xwe wekî yek Xwedê radixe ber çavan. Guh bide min ey İsrail, Rebbê me, Xwedayê me yek e. Ez rebim û Xwedayê we me. Li dijî min dê tu Xwedayê we nebe. Ez yê herî pêşiyê û yê herî dawî me. Ji bilî min tu Xwedê tune ye. Lê Xristiyanên pêşê çawatin ser vê fikrê? Xristiyanên pêşê yên herî kem cihû bûn û em bi hebûna Xwedayekî bawer dikirin. Lê kesên ku li Yunanistan û Tirkiyeyê dijîn û ne cihû bûn çawa bûn, her wiha yên ku li cihên dûr wekî li Romayê devêran Rojhilata Navîn û li Bakurê Afriqayê dijîn, wan ji bi yekbûna Xwedê bawer dikirin an na? Dema ku em peymana nû dixwînin, em dibînin ku Xristiyanên dewraberê derheqê yekbûna Xwedê de Xwediyê baweriyeke xurt bûne. İsa Mesîh jî bi vê yekê bawer dike. û vê yekê bawayekî zelal hînî şohpînerên xwe dike. Tenê Xwedayek heye. Ew bavê hemûyan e. Ew ji her tiştê bilindtir e û bi her tiştî re û di nav her tiştî de ye. Biya min ku çêkirina şibandinek bibe şibandina herî nêzik hewldanên zanistvanan e ku ji bo diyarkirina xwezaya ronahiyê dixebitin. Gelek xebatên zanistî nîşan didin ku ronahî qey mînahpariyeke bi hin giranî ye û dikare li tiştan bikeve. Lê belê hin xebatên zanistî yên din jî ronahiyê wekî pêleke ku dikare di heman kêliyê de li du cîhan be nîşan didin. Piştî ku zanistvan divê mijarê deketin xebatên giran wan wiha fikirî, em dikarin çav li hin piştevanan bigirin û ronahiyê tenê wekî pêlekê bibînin. Em dikarin çav li hin piştevanan bigirin û ronahiyê wekî pariyekê bibînin. Ji bo ku girêdayê piştevanên zanistî yên bi destxistê bimînin, zanistvanan mehfûmeke nû ya bi navê dubendiya pêl û parî çêkirin. Her çi qasî ku ji me re fêmkirin û di mejî de afirandina vê yekê mîna tiştekî ne pêkan xuya bike jî, bi vê yekê em her du desteyên piştevanan jî wekî hev digirin. Xristiyanan jî dema ku li ser doktorînên derheqê İsa Mesîh ên peymana nû de fikirî bûn, heman tiştî kiribûn. Erê İsa Mesîh Xwedê ye, erê têkiliyeke İsa Mesîh bi bav Xwedê re heye. Ji bo vê yekê bi destxistina analojiyeke bêqusûr ne pêkan e. Lê belê ev ne xem e û em ji qada zanistê û ji xwezayê hînî vê yekê bûne. Bi rastî hebûna tiştên ku derveyê aşopa me ye nîşaneyeke mezinahî û nehêniya Xwedê ye. Hûn têgihîştin? Têgihîştina vê yekê ne hêsan e. Ji xwe kê got ku tarîfkirina Xwedê wê hêsan be? Kê got Xwedê mecbûr e ku li gorî teoriyên me yên bêqusûr tev bigere? Her wiha tênegihîştina me ya her tiştî de derheqê Xwedê de nayê wê watê ku em nikarin hin tiştên di derheqê Xwedê de fêm bikin. Dema ku Xristiyan dibêjin İsa Mesîh kurê Xwedê ye, heke em dixwazin wateya wê fêm bikin, yek ji gavên ku divê em herî pêşiye bavêjin fêrbûna wateya kurê Xwedê ye û bikaranîna metafor û tarîfên wêneyekî yên pirtûka pîroz e. Di peymana kem de bi piranî zimanekî wênekî hatiye bikaranîn. Bo mînak divê pirtûkê de çirûskek wekî lawê a girê gur tê dîtinê û tîrek jî wekî kurê kevaneyekî tê dîtinê. Ji ber vê yekê dema ku em di peymana nû de jî rastî zimanekî wênekî tên, em matel namînin. Di navê keyetên İsa Mesîh ên peymana nû de da ku bikaribe saloxê bihuştê bide an ji bersiva pirsa ku divê mirov çawa bijîn bide, İsa Mesîh bi gelemperî şibandin û pênasayan bikartîne. Di peymana nû de di derheqê darên hejîrê û cotkaran pereyên hûrên wendabûyî û xezineyên veşart û eyarê şerabê û dawetan de metelokane. Peymana nû zimanekî wêneyekî bikartîne da ku di fêmkirina kesayeta İsa Mesîh de alîkariya me bike. Bo mînak tê de İsa Mesîh wekî berxê Xwedê tê binavkirin, bêguman ew ne berxe. Ew peyva Xwedê ye, ew ronahiya dinê ye. Peyva kurê Xwedê ji me re têkiliye di navbera İsa û Xwedê ve dibêje. Ji bo lawbûnê hebûna têkiliyeke bi bavekê re divê. Û di rewşên îdeal de ev têkilî yeke pir nêzik û taybet e. Mirov dikare jê derxistineke wiha jî bike. Bisekine em têkiliyeke cinsî ya di navbera Xwedê û mirovekî de jî dikin. Lê belê di pirtûka pîroz de tiştek wisa tune ye. Di pirtûka pîroz de îfadeya kurê Xwedê tu carî tu qesa têkiliyeke cinsî bi xwe re nayîne.
îfadeya kurê Xwedê tê wateya kesê ku da ku karên Xwedê yên li rûyê erdê bicih bîne ji hêla Xwedê ve bi taybetî hatiye hilbijartin, hatiye lütufkirin û hatiye erkdarkirin. Di dewra berê de bi gelemperî lawan pîşeyên bavên xwe didomandin. Bo mînak ku bav cotkar bibûye, law jî dibû cotkar. Heke bav dartraş bûye, law jî dibû dartraş. Wekî tê dîtinê ev têkiliyeke pir nêzik e, law mîna bavê xwe dibe. Yên ku Xwedê zarokin vê yekê baştir fêm dikin, newsa zarokê me bi awayekê me temsîl dikin. û bi gelekî zelalî ji me re tê gotinê ku xwedayê ku nayê dîtinê xwe di jiyan û kesayeta İsa Mesîh te nîşan dide, bi peyvên wî û tevgerên wî. İfadeya kurê Xwedê saloxê têkiliya nêzik û ebedî ya di navbera İsa Mesîh û Xwedê de dide. Dema ku em li İsa Mesîh dinêrin, em Xwedê bavê wî dibînin. İsa Xwediyê xwezaya Xwedê ye. İsa Mesîh tiştên wisa dike ku bi tenê Xwedê tiştên wiha dike. Pirtûka pîroz vê yekê bi vî awayî ve dibêje. Tu kesî tu caran Xwedê nedîtiye. Ew lawikê tekane ye ku Xwedê danaskirin, yê ku herî zêde nêzîkî dilê bavê ye. Em qebûl bikin an na ev rastiyeke ku baweriya ku İsa kurê Xwedê ye baweriyeke qedîm a xiristiyanan e. Ev yek zor e ku em bifikirin şopînerên İsa Mesîh ev yek ji ber xwe gotine. Divê tiştek çêbû be. Lê belê çi? Lê belê kengê? û li ku derê? Dema ku em tê sala siyan piştî zayînê İsa Mesîh di nava gel de rêbertî û xizmeteke gelekî dicî de û hezkirî pêk danî. Di heman demê de rast li dijberiyeke giran jî dihat. Bi taybetî ji kesên serdest ên Xwedê hukm û hêz. Û ji ber vê yekê ew bo ku İsa Mesîh tê xintengiyê û binçav bixin rêkê pêda dikin. Ew wî didarizînin û bi rastî cezaya mirinê ya bi rêya bixaçevekirinê li wî dibirin. Ev rêbaza kuştinê ya bixaçevekirinê yek ji cezayên ji rêzê yên wê dewrê bû û li kesên ku li dijî hukm û otorîtaya İmparatoriya Romaya tên dihat birîn. Kuştina wî ya birêya bixaçevekirinê bêyî guman e. Kesî ji vê yekê guman nedikir. Rêvebirên Romaya şagirtên İsa Mesîh pişkir û şopînerên wî kesên ji wî hez dikirin û dijminên wî. Hemûyan dizanî ku İsa Mesîh miriye. Ew ne tenê wî bixaçeve dikin. Lê belê di heman demê de rimekî di koşa wî re dikin da ku dilê wî qol bikin û jê piştrast bûn ku ew miriye. Piştre şagirtên wî laşê wî ji xaçê da dixin û wî digoreke ku ji yekî din bi deynî hatiye stendin de wî binax dikin. Piştre li pêşiya merzelkevirekî dêdanînê û heta leşkerekî Romî jî li dervê wir wekî nobedar tê hiştinê. Hikayet divir de xelas nabe, ya rast bi vê dest pê dike. Roja yekşemê sibehê zû. Dema ku hêtarî ji erdê ranebûbû, jinekeke bi navê Meryem çû goristanê û dît ku kevir ji devê merzel hatiye rakirin. Revî çû ku her du şagirtên İsa Mesîh ên herî nêzik Petrus û yekî din mivîne. Wê ji wan re got, İsa Mesîh ji gorê derxistine û em nizanin di ku de birine. Her du şagirt ber bi gorê dibezin. Petrus diçehindir. Ew tenê li erdê perçeyên kincan dibîne û pişgîra kuldora serê İsa Mesîh bû dibîne. Wê şevê şopînerên İsa Mesîh li bahev bûn. İsa Mesîh hat cemwan. Wî destên xwe ku bi zimar tê de hatibû kutanê û cihê li kêleka xwe ku rêm tê re kiribûn nîşanî wan xistin. Şopînerên wê ji şabûna nizanibûn dê çi bikirana. Xwedê silametê bide we, İsa Mesîh got. Vejîn têgihiştina me ya pirsa İsa Mesîh kî ye bi temamî dugare û ev yek ji bo şagirtên wî yên pêşîn jî derbastar bû. Wan şehediya vejîna İsa Mesîh kiribûn û vê yekê têgihiştina wan şagirtan a pirsa İsa Mesîh kî ye bi binyadî guhert. Ev yek birêya vejînê dîsa ji wan re hatibû eşkere kirin ku ew bi rastî kurê Xwedê ye. Lê belê baweriya bingehîn a ku İsa Mesîh bi yektayî li ba Xwedê Xwediyê meqamekî ye û îfadekirina vê meqama yektayî bawayê lawtiya Xwedayî ji destpêkê ve diyar kiriye. Tê bawerkirin ku İsa Mesîh ji destpêkê ve kurê Xwedê bû û ev rastiya ji serî ve li ber çavan bû. Xristiyanan 2000 sal berê ji vê yekê fêm kiribûn û xristiyan ji wê rojê û pê de vê baweriyê radgihînin. Lê belê ev yek pirseke gelekî girîng derdixole. İsa Mesîh bi rastî derheqê xwe de çi gotibû? İsa ji Xwedê wekî bavê xwe behs dike. Hin caran ji bo Xwedê yek ji peyvên herî nêzik û germ Abba, bav bikartîne.
Rojekê ji kesên hazir re dibêje ku ez di hundirê bav de ew jî di hundirê min de ye. Di demeke din de jî gelekî eşkere ragihand ez û bavê xwe yekin. Heta ew vê yekê ew qasî bi pêş de dibêj ji bo Xwedê dibêje Xwedê ez im. Em dizanin ku gelê İsraîlê li Misrê kole bûn. Piş re bi rêbertiya serokekî bi navê Musa ji wir hatin xilaskirin. Xwedê bi awayekî gelekî taybetî xwe ji Musa re eşkere kir û ji wî re bi navê ez im diyar kir. Daxuyaniya ez im ji bo cihiyên dema Musa tiştekî ku tenê Xwedê dikare bike bû. Bikaranîna İsa Mesîh a vê gotinê bi awayekî berdewamî ez nanê jiyanê me, beriya bûyîna Birahîm ez hebûm û heme, ez derî me, ez şivanê qencim, ez rê me, heqîqetim û jiyanim. Ji bo kesên ku bi vê termînolojiyê dizanin, xwedî derketin û îdakirina bêdawîtî û xwedatiyê ye. İsa Mesîh piştî ku ji mirinê radibe, bi şopînerên xwe ve tê bahev û ember bi rêvîtiyeke bo peymana kevn dibe. Ew bi Musa û hemû pêxemberan dest pê dike û di hemû pirtûk û nivîsên pîroz de derheqê wî de çi hatiye nivîsandin ji wan re ve dibêje. İsa ji wan re nîşan dide bêka çawa hatina wî ya dinyê ji sed salan berê ve hatiye texmîn kirin û wehdkirin. Li vê derê tiştê esasî û girîng ew e ku em ji vê yekê fehm bikin Xwedê xwedayekî ku xwe eşkere û diyar dike ye. Ew ne xwedayekî dûr e ku nikaribe bi mêr û jinên li rûyê erdê re rasterast têkiliye dayne. Axir ew Xwedê ye, kî dikare bibêje ew bi çi dikare bike û bi çi nikare bike? Di peymana kem de li ser hev di gelek hikayetan de ev dibînin ku Xwedê bi mirovan re têkiliye datîne. Di peymana kem de li ser hev di gelek hikayetan de em dibînin ku Xwedê bi mirovan re têkiliye datîne. Bo mînak ew bi Birahîm û bi jina wî Sarayê re bi Musa, Dawûd, pêxemberan û jin û mêrên ji rêzê re daxive. Xwedê bi wan re peymanekê çê dike. Ji wan re soz dide. Xwedê wehd dike ku ew ê were û di nava mirovan de bijî. Di pirtûka pîroz de bi berdewamî tê behskirin ku Xwedê dê di nava gelê xwe de bijî. Xwedê serlêdanên mirovên ji rêzê dike da ku ji wan re rêbertiyê bike û bi hin pêwîrên taybet ve wan dawetê xizmetê bike. Di peymana kevn de Xwedê gelek caran dibêje ku ew dixwaze bi mirovên xwe re be û têkiliyê bi wan re dêne. Xwedê dibêje ku ez ê werim û di nav we de bijîm. Cihê ku ez ê lê bimînim wê di nav wan de be. Ez ê bibim Xwedayê wan û ew ê bibin gelê min. Xwedê naxwaze wekî hebûneke ku tenê li asîmanan û bilindahiyên dûr bimîne. Di peymana kevn de Xwedê gelek caran wehd kiriye ku ew dixwaze were û di nav me de bijî. Em di İsa Mesîh te bi cîhanîna vê wehdê dibînin. Bi rastî jî ew wekî ku di pêxemberiyan de hatiye wehdkirin hat li cem me. Wê demê heke İsa Mesîh ne mirovekî taybet an jî Xwedayekî ku bi destê mirovan hatibe afirandinê be, di vê rewşê de em ji İsa Mesîh dipên ku ew Xwedê hêz û desthilata Xwedê be jî. Gava ku ew li vir yanê li dinê bû, İsa wê hemî başî û qenciya ku em tê digihên Xwedê di xwe de dihewîne nîşan bidaye. Bi kurtasî wî yê bi me nîşan bidaye ku ew Xwedê ye, ne wisa? Rojekê İsa Mesîh çû qezayeke li ber gola Celîleyê. Ew qasî mirov li mala ku ew lê bû kom bibû ku tu kes nikaribû bikeve hundirê malê. Yekî ferj lê rabû bû anîn bawî ji ber ku nikaribûn xwe bigînin İsa Mesîh ew derketin li ser banê xeynî û li wir di bên de qulek vekirin. İsa Mesîh li malekê qala Xwedê dikir û ew mal ew qasî tije bû ku îmkan tune bû tu kes were hundir. Jinişkê ve perçeyeke banê xeynî ket xwarê. Sedema vê yekê ew bû ku çend mirovan gelekî dixwastin hevalê xwe bi ferç nîşanî İsa Mesîh bidin. Ji ber ku wan nikaribû ji ber girseya mirovan ji derî re têkevin malê, wan kiremî tên li ser banê xeynî rakirin û hevalê xwe tev bi doşeka wî daxistin li ber İsa Mesîh. Hevok pêşîna ku İsa Mesîh ji wî mêrikê bi ferç re dibêje ev bû ku rê min gunehên te hatin efû kirin. Li ser vê yekê yên li odeyê hazir bûn jinişkê ve bi kelecan dest bi axaftinê kirin. Ji bilî Xwedê kî dikare gunehan efû bike? Herkes bi vê yekê dizane. İsa Mesîh li mêrikê ku ferj lê rabû bû ve digere û jê re dibêje: Rabe,
doşeka xwe hilde û here mala xwe. Li ber çavên her kesî mêrikirabû, demildest doşeka xwe berhev kir û lê xist û her kes di cihê xwe de metelma bû. Ji Xwedê re şikir digotin û pesnî wî didan. İsa heskirina Xwedê dide der. İsa hêza Xwedê nîşan dide. İsa xwe wekî Xwedê dide naskirin û navê Xwedê hildide. û di dawiya dawî de ev yek wî bi rayedarên cihûr re rûbirû dihêle. Di şeva xwe ya dawî ya li vê dinê de İsa li dadgehekê duçarî lêpirsînê dimîne. Ew wî tewanbar dikin û jê dixwazin ku bibêje ew bi rastî kî ye. Gelo ew îda dike ku ew kurê Xwedê ye yan na? Kesên ku İsa Mesîh desteser kirin wî birin pêşiya kahînê mezin Kayafa. Kahînê mezin û konseya bilind dil dikin ku belge û piştevanan li dijî İsa peyda bikin da ku cezaya mirinê li wî bibirin. Lê belê tu belge û piştevanan peyda nakin. Ji wî re dibêjin heke tu Mesîh bî, te ka ji me re bibêje. İsa ji wan re wiha dibêje. Ez ji we re bibêjem jî hûn ji min bawer nakin. Kahînê mezin Kayafa jê re dibêje. Bi navê Xwedayê zindî ji te dipirsim. Bibêje, tu Mesîhê kurê Xwedayî yan na? İsa bersiva wî dide û dibêje, erê wisa ye, te çawa got wisa ye? İsa kî ye? Mirovên bi her şiklî ji min re qala Xwedê dikin. Ji min re ramanên xwe yên di derheqê Xwedê de dibêjin. Xristiyan dibêjin ku İsa Xwedê ye. Dibêjin ku ew kurê Xwedê ye. Gelo kê vê fikrî kiriye şêwan? İsa sê şagirtên xwe bi xwe re bir û hûrkişiya çiyayekî bilind. Li ber çavên wan İsa xwe guhert, ser û çavê wî mîna tavê biriqî. Kincên li ser wî mîna ronahiyê çik spî bûn. Pişt re ewrekî ku dibiriqî xwe li derdora wan aland û dengekî ku ji ewr dihat bi wan re axifî. Dengê ku ji ewrê dihat ji wan re wiha got, ev kurê min e û ez ji wî gelekî razî me. Guh bidin wî.